Festivala Pêncan a filman a navnetewê ya Rojava nêzik dibe. 11 roj mane. Komîteya amadekar ragihand dê 13 mijdarê dest pê bike û 20 mehê bidawî bibe. Ji xakeke ku çîroka xwe bi ronahî û tekoşînê nivîsandiye. Çîrokeke nû bi wêne û deng têve gotin. Çîroka Rojava. Çîrokên gelan, jinan, penaberan û rûyên ku nayên ji bîr kirin. Her çîrokek li vir lêdana jiyanê û bîranînekê hildigire. Faqa gul tiştekî herîn be. Agê meselen eza çît bî, tam xwarnêdwar çît ku txedimê xwedê aha xas ev êl kirbaya. Li ser vê ekranê çav û dil li hev dicivin da ku ji me re tiştên ku peyv nikarin vebêjin derbirînin. Di festîvala me de huner me li hev dicivîne û çîrokê dike yek. Festîvala Azad bêsîn û rastiyê bêhn dike û huner me bi cîhanê ve girê dide. Ji dilê Rojava. Hefteyek ji afîrîneriyê, sînemager, hunermend û hezkiriyên festîvalê ji her derê kom dike. Li vir çîrok ji nû ve tên nivîsandin. Tevlî me bibin. Li navenda Mihemed Şêxoya çand û hunerê û navenda Tevçand a Mezopotamya, Benjamin Festîvala Rojavaya navneteviya filman qamişlo 13 mijdarê heya 20 mijdarê 2025 têl darxistin. Çîrokên hevpar, sînemaya azad.